Harîkariya Rûsyayê bo çêkirina bingehê navokiyê wê li Tirkiyê bû egera wê yekê ku vê dawiyê Moskow 5 milyar dolaran bo Tirkiyê binêre. Hin raport diyar dikin ku di van çend heftiyên bên de wê 10 milyar dolarên din jî binêre. Hatina vî diravî bo serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan pêşkeftineke bo kempênên wî yên hilbijartinên sala 2023 dema ku giranî 80% zêde bûye û nirxa lîrê Tirkiyê jî daketiye. By helping Russia get around sanctions. Ji bo alîkariya Rûsyayê ku sizayan derbas bike, Tirkiye dikare ferqeke girîng ya fatoreyên peredayînê bi dest bixe û ew ê ev yek piştgiriya lîreya Tirkî bike, enflasyonê kontrol bike û alîkariya wî bike ku di hilbijartinan de bi ser keve. Ji bo parastina têkeliyên xwe bi Putin re Erdogan red kir cizayên Rojava yên dijî Rûsyayê bi cih bike. Di destpêka vê mehê de li bajarê Sûçî her du rêberan li ser pêşvebirina têkeliyên bazirganî û aborî hevdîtin û gotûbêj kirin. Ji dema hêrişa îsal ya Rûsyayê bo ser Ukrayna, Tirkiyê hawirdekirina nefta Rûsyayê du qat zêde kiriye. Sermayedarên siyasî yên Rûsya bi berdewamî gemiyên xwe yên geryanê li ser ava Tirkiyê dibin û tînin, dizanin ku rayedarên Tirkiyê hewla desteserkirina wan nadin. Şirovekar dibêjin Erdogan bûye hevalbendekî hêjayê Putin. Tirkiye bi emelî bûye mêrxasekî xurt. Di edebiyata akademî de ev yeke bi ramana dewletekê ye ku amade ye harîkariya dewleteka dî bike ku ketiye ber cizayan, bi kêmanî ji bo sivikkirina cizayan û li vê rê ye ku Rûsya Tirkiyê bi vî rengî dibîne. Ku dikare bi rêya xurtkirina peywendiyên aborî li hember kompaniyên rojavayî ku ji welat derdikevin, bi kêr were. Tirkiye û Neteweyên Yekgirtî bi delalî rêkeftinek ji bo henardekirina dexlûdanê Ukrayna ji bo bazarên cîhanî li hev kirine ku bingehê wê li Stenbolê ye. Erdogan îdiayên şanaziyê bi vê peymanê dike û dibêje ev yek bes ji ber têkeliyên xurt yên wî bi Putin re pêk hat. Lê şirovekar hoşdariyê didin ku îhtîmala têkeliyên Putin bi Erdogan re ji ber vê yekê bin ku Putin divêt teknolojiya Rojava bo berjewendî û cizayên xwe bikar bîne. Û wê Enqerê bixite ser rêrewekê bo têkdana peywendiyên wê digel hevalbendên wê yên Rojavayî. To me the game breaker is high technology. Ji bo min sernekeftina vê yardiyê teknolojiya bihêz e. Heke ez baş têgihiştibim, li her du warên sivîl û leşkerî de Rûsya ji teknolojiya bihêz tête bêparkirin û ev yek jî zererê digehînte wan. Û heke kompaniyên Tirkî bo hinardekirina kelûpelên qedexekirî bihên bikarînan, ez bêjim hinartina tiştên qedexekirî careka din bo Rûsyayê bihinêrîtin, ew yek divê yariyê biazirinît û Tirkiye dê bihête cezakirin. Ji ber ku aboriya Tirkiyê di rewşekî lawaz de ye, şirovekar dibêjin wê qeyranekî darayî ya wêranker bi dîv xwe ve bînit. Her wesa Erdogan pişta xwe bi Putin germ dike. Bi hêviya wê yekê ku bazirganiya digel Rûsyayê dê aboriya Tirkiyê baştir bike, berî hilbijartinên sala bêt. Raporta Durain Jones, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.